Selam aleykum hevalno ez Mûrad. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrza. Em ê îro derheqê heyayê de, fediyê de, şermê de, namûsê de, lomeyan de hinek gotinên pêşiyan bêjin ka em dest pê bikin. Mistek axa kendalan, tasek ava newalan, winda dike hezar eyb û aran. Dev dixwe rû fedî dike. Ard ji kesê nezan re bar e. Mir kerê qazî her kes çû tazî, qazî bi xwe mir, kesî nekir gazî. Eybê me mezinan xuya nabin. Hesp û sîleh namûs in. Ji navê rabû şermet, winda bû rûmet. Eyarê bênamûsa fireh e. Çav ji çavan şerm dike, bertîl keviran nerm dike. Av her tiştî paqij dike, hew rûyê reş paqij nake. Lome dibine gome. Ji tirrekan re tirrek û du tir yek e. Fedî nema li bûkan, xew nema li biçûkan. Loma meke wê bê serê te. Barê namûsê barekî giran e. Kenê bê aran tê ji qulê dîwaran. Mêr û jin fedî divê. Av her tiştî dişo lê eyban naşo. Rûyê reş ne hewce teniyê ye. Kum ket gurîbûn derket. Çar dîwar eyba mirov e dişîre. Bila rûyê mirov biêşe, bila dilê mirov neêşe. Şerm şerefa jina ye. Siwarbûna kerê eybê ke peyabûn ji du eyb e. Quloçên bênamûsan di cenetê de hilnayê. Serê bênamûs naçe bihiştê. Xwedê fisê bi xwe dihisê. Erê hevalno gotinê me li vir xelas bû heta wîdyoke dinê Em ê emanetê Xweda bin.